Dema xweş bi binerên hêja îro 22 Îlon 2023 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane. Em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja, Serokê Hikûmeta Şamê Beşar Esed li Çînê ye. Beşar Esed li Çînê jî bi Serokê Çînê Xi Jinping re civiya. Xi got, Armanca wan avakirina hevkariyeke stratejîk ya di navbera her du welatan de ye û ji bo vê yekê jî gav hatiye avêtin. Çîn û Sûriye bi avakirina hevkariya stratejîk di navbera her du welatan de armanc dikin ku têkiliyên dualî derxînin asteke nû. Serokê Çînê Xi Jinping îro li Hangzhou bi Serokê Hikûmeta Şamê Beşar el Esed re civiya. Televîzyona Giştî ya Çînê CCTV li ser navê Xi Jinping derbarê hevdîtinê de got, Îro di têkiliyên me yên du alî de wê bibe qonaxeke dîrokî. Em ê avakirina hevkariya stratejîk a Çîn û Sûriyê ragihînin. Di nûçeyê de hate ragihandin ku Jinping di dewama axaftinên xwe de got, Di hewêrdora navnetewî ya ku bêîstîqrarî û nediyariyê re rû bi rû de ye, Çîn amade ye ku bi Sûriyê re bi hev re xebatan bimeşîne bi xurtî piştgirî bide hev, hevkariya dostana pêş bixe û edaleta navnetewî biparêze. Jinping diyar kir ku têkiliyên di navbera her du welatan ji ceribandina guhartina navnetewî derbas bûn û dibêje, Dostaniya di navbera her du welatan de bi demê re xurttir bûye. Beşar el Esed ku piştî navbereke 20 salan ji roja pêncşemê ve ji bo serdanekî fermî li Çînê ye. Tê çavrêkirin ku piştî beşdarbûna vekirina lîstikên Asyayê yên roja şemiyê li Hangzhou, rojên yekşem û duşemê têkiliyên xwe li Pekînê dewam bike. Ji bo zêdekirina hevkariya aborî û siyasî ya di navbera Çîn û Sûriyê de demekî xebat hatin meşandin. Çîn ku yek ji pênc endamên daîmî yên Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî xwedî mafê veto ye, Herî kêm heşt hewldanên derbaskirina biryarên li dijî Esed di konseyê de asteng kiribû. Ji bilî Çînê ku Rûsya piştgirê herî girîng yê Esed e, di konseyê de xwedî mafê vetoyê ye. Serdan her wiha hemwextî serdemeke ku Çînê bandora xwe li Rojhilata Navîn gelekî zêdekirî pêk hat. Hikûmeta Şamê jî ji Gulanê ve bi serdana li Erebistana Siûdî û vegera li Yekîtiya Ereban hewl dide rewabûna xwe çêbike. Bexda ji binpêkirinên xaka xwe yên ji aliyê Tehran û Enqerê ve êdî bêzar bûye. Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şah Sudanê ji bi awayeke eşkere got ew kirinên binpêkirina xaka welat bi ti awayî Qebûl nakin ev yek çi ji aliyê Tirkiye û çi jî ji aliyê Îranê ve be. Di 18 Îlonê de Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şah Sudanî li gel şandeyeke Iraqê ji bo beşdarbûna 78mîn Civata Giştî ya Netewên Yekbûyî çû Amerîkayê. Mihemed Şah Sudanî di hevpeyvîneke li gel qenala CNN ya Amerîkayê de li ser rewşa welat ya di warê ewlekarî û aborî de axivîn. Sudanî di derbarê êrişên dagirkeriyê yên Tirkiye û Îranê yên li ser xaka Iraqê de jî teqezî kir ku her destwerdana li ser sinorê Iraqê red dikîn çi ji aliyê Tirkiye yan jî Îranê ve bê kirin. Sudanî wiha got. Em pabend in ku rê nadin ti komeke çekdar ji nava xaka Iraqê êrişî welatên cîran bike. Her wiha hewla pêkanîna komîsyoneke ewlekariyê li gel welatên cîran ji bo çareseriyeke pirsgirêkan didin. Serokwezîrê Iraqê di dewamê de diyar kir ku li gel Tirkiyê di nava guftogoyan de ne û ev tişt anî ziman. Her êrişa li ser saziyên ewlekariyê bên kirin red dikin. Di derketina her nêrîn têbiniyekê de pêwîst e bi riya lijneya hevbeş diyalog li ser bê kirin û çareserkirin. Biryarên me yên li ser esasê berjewendiyên netewa me hene, em teslîmê xwestekên hinek din nabin û ji serweriya Iraqê tawîza nadin. Mihemed Şah Sûdanî di nava axaftinên xwe de bal kişand ser bandorên guherîna avhewayê û wiha pê de çû, Guherîna avhewayê li ser Iraqê bûye metirsiyeke rasteqîn. Ji bo rûbirûbûna qirêjiya jîngehê li ser esasê destnîşankirina çawaniya rûbirûbûna bandora stratejiyeke nîştimanî hatiye diyarkirin ku wê heta 2035 bidome. Di warê têkoşîna li dijî bandorên guherîna avhewayê pêwîstiya me bi piştgiriya civata navneteweyî heye. Her wiha kêm avê bandoreke mezin li ser çandiniya Iraqê dike. Serokwezîrê Iraqê bal kişand li ser kêmkirina ava Dîcle û Firatê û wiha bi dawî kir. Asta avê ya her du çemên mezin ên Dîcle û Firatê kêm bûye. Bang dikin ku bi rêya Neteweyên Yekbûyî ji bo rûbirûbûna bandorên guherîna avhewayê lijneyeke navneteweyî ji welatên herêmê were pêkanîn. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden li Koşka Spî pêşwaziyê li Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy kir. Biden di hevdîtina bi Zelenskiy re bi awayekî eşkere got di hefteya bê êdî wê tankên Abrams yên Amerîkayê bigihêjin destê rêveberiya Kievê û her wiha di pakêta naya ku Biden eşkere kirî de jî piraniya xwe sîstemên parastina yên asmanî û her wiha çekên li dijî tankan hene. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden piştî hevdîtina xwe ya bi Serokkomarê Okranyayê Volodymyr Zelensky re pakêta nû ya alîkariya leşkerî ya 325 milyon dolarî ji Okranyayê re ragihand. Di civîna çapameniyê ya hevpar ku piştî hevdîtina li Koşka Spî bi Zelenskiy re du saetan dewam kir Biden got, Birêz Serokkomar em bi we re ne em ê bi we re bimînin. Tankên Abrams yên destpêkê me wê hefteya bê li Okranyayê bin. Zelenskiy spasiya pakêta nû ya alîkariyê ya leşkerî ya ku Biden ragihand jî kir û got, Pêdiviya leşkerên me yên niha pêk tê. Li gorî daxuyaniya Wezareta Karê Derve ya Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê alavên leşkerî yên bi nirxê 128 milyon dolarî yên di envantera Wezareta Parastinê de wê ji Ukranyayê re bên şandin. Wezareta Parastinê Pentagon jî dê bi buhayê 197 milyon dolar çek û amûran bide. Pentagonê diyar kir ku di pakêta alîkariyê ya 325 milyon dolarî de alavên zêde yên parastina hewayî, topên hawanê, çekên dijî tank û malzemeyên din yên leşkerî hene ku hewcedariyên lezgîn yên Ukranyayê di şerê wê yê li dijî Rûsyayê de pêk bînin. Lêbelê di pakêtê de moşekên bi tîpa Atakmês yên menzîla wan 300 kîlometre ku Ukranyayê dixwest tune bû. Amerîkaya ku yek ji piştevanên herî mezin yên Ukranyayê ye li dijî êrîşên Rûsyayê heta îro bi qasî 43 milyar dolar alîkariya leşkerî pêşkêş kiriye. Di vê navberê de alîkariya nû ya ku tê plankirin li Dewletên Yekbûyîn Amerîka ji Ukranyayê re bê dayîn, dibe sedema nerazîbûnên muxalefetê. Daxwaza Biden a ji bo 24 milyar dolar fonên zêde ji bo peydakirina alîkariya leşkerî û mirovî ji Ukranyayê re ji aliyê komarparêzên ku Meclisa Nûneran bi piranî kontrol dikin de dijber in. Zelenskiy yê hefteya bihurî ji bo beşdarî hevdîtinên Civata Giştî ya Netewên Yekbûyî bibe, çûbû Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê. Piştî hevdîtinên xwe yên li Washingtonê berê xwe da Kanadayê. Rêveberiya Bakoyê da zanîn ku ji bo leşkerên ku li herêma Qerebaxa Çiyayî çekên xwe danîne ew pêşbînî dikin ku biryareke efûyê derbêxin lê li Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî careke din. Azerbaycan û Ermenistan hevdu ji rewşa alozya li herêma Qerebaxê sûcdar kirin. Di vê navberê de Serokwezîrê Ermenistanê Paşînyan yên ku di hedefa xelkê Ermen de ye, got ew amade ne ku 40,000 malbatên ku li herêma Qerebaxê di çarçoveya penaberiyê de pêşwazî bikin. Piştî bi dawî hatina operasyona leşkerî ya Ezrebîcanê li ser Qerebaxê, Baku xebatên xwe yên ji bo kontrolkirina tam li herêmê û entegerkirina Qerebaxê didomîne. Tevî ku hin komên çekdar yên li herêma Qerebaxê ragihandin ku ew ê berxwedanê bidomînin jî, Şêwermendê Serokkomarê Ezrebîcanê Hikmet Hacîfê diyar kir ku ew ê ji bo Ermeniyên Qerebaxê yên ku çekên xwe danîne efûyê difikirin. Hacîfê ji Reutersê re axivî û diyar kir ku ew ji bo leşker û şervanên berê jî efû xistiye rojevê. Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî roja Pêncşemê bi rojeva Qerebaxê civiya. Di civînê de di navbera wezîrên derve yên Ermenistan û Ezrebîcanê de gotûbêj hatin kirin. Wezîrê Ermenistanê Ararat Mîrzoyan got, Tundî û hovîtiya operasyona leşkerî ya Ezrebîcanê nîşan dide ku armanc temamkirina paqijiya etnîkî ye. Mîrzoyan anî ziman ku êdî du aliyên şer nînin, dagirker û mexdûrê wan hene û dibêje, Rastî metersiya çewsandinê heye. Wezîrê Ermenîstanê wiha domand, Di operasyona leşkerî ya Ezrebîcanê de li tevahiya herêmê çekên giran, moşek û bombeyên goşeyî yên qedexe bi awayekî tund û bê ser û ber hatin karanîn. Wezîrê Ezrebîcanê jî Hofe Bîramov Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî bi alîgiriyê sûcdar kir û destnîşan kir ku Ermenistanê ji mêj ve li Qerebaxê cudaxwaziyê teşwîq kiriye. Êrîşa dawî ya Ezrebîcanê bû cihê fikaran ku 120,000 kesên li Qerebaxê bi rengekî komî koç bikin. Lê belê Ermenistanê ragihand ku veguhestina komî wê neyê kirin. Li gel vê yekê Serokwezîrê Ermenistanê Nîkol Paşinyan anî ziman ku welatê wî amade ye 40,000 malbatan bi rengê penaber pêşwazî bike. Ղարաբաղում հաստատված հումանիտար եւ ռազմաքաղաքական իրավիճակի Rayedarekî êvara Çarşemê diyar kiribû ku jin, zarok û extiyar jî di nav de zêdeyî 10,000 kes hatine veguhestin. Ezrebîcanê di nozdehê Îlûnê de li Qerebaxê dest bi şerekî nû kir. Piştî 26 saetan di roja Çarşemê de agirbest hate ragihandin. Di encama êrîşa Ezrebîcanê de herî kêm 200 kesî jiyana xwe ji dest dan, 400 kes jî birîndar bûn. Berîbnerên hêja Kanada ji bo zelalkirina rewşa ango kuştina lîderê hêzên rizgariya Halistanê ya Hindî li nava welatê xwe ji Delhiya nû alîkariyê dixwaze herî dawî Serokwezîrê Kanadayê Justin Trudeau careke din bang li hikûmeta Hindistanê kir ku di mijarê de hevkariya wan bikin. Hardeep Singh Nijjar yê walîteyê Kenedayî 18 Hezîranê li ber perestgeha Sîk hate kuştin. Keneda piştî ji bûyerê Hindistan berpirs nîşan da ji Dêlhiya nû bertek derket. Serokwezîrê Kenedayê Justin Trudeau di daxuyaniya xwe ya li civîna Lijneya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî ya li New Yorkê de wiha got, Em bang li hikûmeta Hindistanê dikin ku ji bo ronîkirina vê mijarê, pêkanîna edaletê, tedbîran, hevkariyê bike û tedbîran bigire da ku berpirsiyariyên xwe diyar bike. Trudeau roja Duşemê red kir ku belgeyên nîşan didin ku Dêlhiya nû di kuştina Nijjar de rol lîstiye parve bike. Sûcdarkirinên ku ji aliyê serokwezîr ve di vê mijarê de hatin kirin, di navbera her du welatan de bû sedema krîzeke mezin a diplomatîk. Rêveberiya Otaw dîplomatê Hindîstanî Pavan Kumar Rai ku weke serokê navdar ê îstîxbarata derve ya Hindistanê li Kanada bi nav kir, dersînor kir. Li ser vê yekê Rêveberiya Hindistanê biryar da ku dîplomatîkê payebilind ê Kenedayî dersînor bike. Hikûmeta Hindistanê jî sûcdariyên Kenedayê red kir û wan wekî pêkenok bi nav kir. Trudeau di daxuyaniya xwe de got, Em ne hewl didin ku provoke bikin an jî pirsgirêkan çêbikin, lê em di derbarê serweriya qanûnê û girîngiya parastina Kenedayiyan de zelal in. Bilê ji nozdehê mehê ve li New York bajarê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê lîderên bi qasî 193 welatan ango hikûmetên wan welatan li wir kom bûne rojava wan ya sereke tawanbarkirina hevdu ya li ser parçekirina xakên welatan û herî dawî careke din berpirsê Çînê yê ku li cihê serokê Çînê axaftin girtî Careke din xwest mijara Taywanê di rojevê de bihêle. Çînê bang li Neteweyên Yekbûyî kir ku pêşî li ser xwebûna Taywanê bigire. Cîgirê Serokê Çînê Hang Zeng di Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de diyar kir ku Taywan parçeyeke ji Çînê ye. Çînê bang li Neteweyên Yekbûyî kir ku îradeya xwe ya xurt a li hemberî Taywanê biçûk nebîne. Her wiha destnîşan kir ku Hilbijartina Pekinê ya ji bo yekbûna bi Taywanê re rêyên aştiyane ye. Cîgirê Serokê Çînê Hang Zeng di Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de diyar kir ku Taywan parçeyeke ji Çînê ye. Hang Zeng axaftina xwe wiha domand, Çîn dixwaze yekbûna xwe çêbike ji ber ku ev daxwaza tevahiya netewa Çînê ye. Em ê ji bo yekbûna aştiyane bi Dilpakiyeke herî mezin û hewldana herî baş xebatên xwe bidomînin. Piraniya welatên Taîpiyê beşeke ji Pekînê nas dikin lê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ne di vê ferqê de ye. Amerîkaya serxwebûna Taywanê nas nake, bi fikar e di rewşa serxwebûnê de wê girav rastî êrişa Çînê were. Lewma ji Amerîka gelek alîkariyên leşkerî ji bo Taywanê tê dayîn. Belê li Brazîlyê yê xwecihî careke din ji bo daxwaza mafê xwe li qadan bûn têkoşîna 35 salî ya qebîleyên xwecihî yên Brazîlyayê karî mafê wan bi dest bixe û Dadgeha Bilind a Brazîlyayê jî daxwazên wan pêk anî. Li Brazîlyayê Dadgeha Federal ya Bilind biryar da ku qanûna statuya parastina axa xwecihiyan bîsnor dike neqanûnî ye. Ev biryara dadgehê ji aliyê welatiyên Brazîlyayê yên ji qebîleyên cuda ve bi awayekî erênî hate dîtin û pîrozkirin. Li dadgehê ji 11 dadweran nehan li dijî biryara ku mafê gelên xwe cihê asteng dike derketin. Ev biryar 1988 an di Destûra Bingehîn a Brazîlyayê de hatibû girtin. Dadweran biryara berê weke binpêkirina mafên gelên xwecihî destnîşan kirin û gotin, Divê ev biryar were rakirin. Sînordarkirina qala wê tê kirin, beriya 35 salî ji aliyê lobiyên bihêz yên çandinî û kar ve pêk hatibû. Gelên xwecihî yên axê wan ji dest hatibûn girtin jî ji wê demê ve daxwaza mafê xwe dikin. Her wiha ew ax weke beşeke ji axa qebîleyan nedihate dîtin. Lê îro ew biryar hate rakirin. Di dema dengdanê de du dadweran ji bo sînordarkirina qebîleyan dengê erê bi kar anî. Dadweran diyar kirin ku ew dixwazin nakokiyên axê bi dawî bikin û ewlehiyê bidin cotkaran. Lê bi zêdeyê neh dengan qabîleyan karibûn mafê xwe bigirin. Li gorî serjimêriya herî dawî nêzî milyonek û 600,000 mirovên xwecihî li Brazîlyayê dijîn. Lê gelek kes ji ber metirsiyên weke Kolberên korsan, operatorên madenên neqanûnî û gelek mijarên cuda koçber dibin. Belê bînerên hêjim li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta roja duşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.